Sisê, Tevgerên xweseriya herêmî, xwecihî û bajarî. Di dîrokê de her tim rêveberiyên xweser ên di çarçoveya bajarî, xwecihî û herêmî de giraniya xwe ya mezin hebûn, di nava rêûresmên çandî yên gelekî girîng de cih digirin ku dewletdariya netewe ew kirine qurban. Di tevahiya rêveberiyên dewletî û civakî yên têne pêkanîn de rêveberiyên xas ên bajar, xwecih û herêmê her tim xweseriya wan hebû. Ji xwe wekî din mimkun nebû, nexasim jî dewlet û împaratoriyên mezin bêne rêvebirin. Bi awayekî bingehîn navendgirtiya hişk weke karakterê yekdestdariya modernîteyê nexweşiyeke dewleta netewe ye. Weke pêdiviyeke qanûna kara herî zêde hatiye ferzkirin ji bo burokratên burjûwa yên çîna navîn ên weke girêkan mezin dibin û bibin desthilatdarî hatiye tenzîmkirin, ne bi tenê ji bo yekê, ji bo bi hezaran nîzamên qiraltiyê bêne avakirin weke modeleke bi tenê bi faşîzmê re bimeşe hatiye pêşdebirin. Bi awayekî lezgîn di ji hevdeketina modernîteya klasîk de û di pêşketina tevgerên çandî yên piraniya wan bi wesfê lîberal ên cureyê postmodernîte têne maneya qutbûneke radîkal de para herî mezin tevgerên xwesertiyê yên bajêr, yên xwecihî û herêmî hilgirtin. Bi awayekî bingehîn li çanda xwe ya tevahiya serdeman di asta siyasî, ekonomîk û civakî de bi hêz jiyan vedigerin û bi vî awayî çandên wan ji nû ve zindî dibin. Di serê wan tevgeran de yên ku maneya xwe ya gelekî girîng a civaka dîrokî hene tên û pêdivî bi van tevgeran heye. Bêyî rizgariya bajar, xwecih û herêmê, rizgariya ji nexweşiya dewleta netewe mimkun nîne. Hêzên ev herî baş fêm kirine û bi cîh tînin endamên Yekîtiya Ewropayê ne. Hem barbartiyên 400 salî yên di bin navê modernîteyê de jiyan û hem jî şerên cîhanê yên yekemîn û duyemîn têra xwe ders dane çanda Ewropayê. Xweber nîne ku di gavên xwe yên pêşî avêtî de cih dan qanûnên xweseriya bajar, xwecihî û herêmî, ji ber ku fêm kiribûn ka tevahiya hebûnên çandî û neteweyî yên dewleta netewe çi belayeke qirkirinê ne. Li Yekîtiya Ewropayê îro xebatên herî hêja di çarçoveya xebatên çanda bajar, xwecihî û herêmî de pêk tên û ev di warê çareserkirina tevahiya pirsgirêkên global de li serê hêmanên herî girîng tên. Her çiqasî zêde radîkal nebe jî tevgereke çandî ya girîng û hewce ye. Ji xwe li tevahiya parzemînên dinyayê homojentiya rêveberiya navendî bi temamî hat ferzkirin lê ji ber ku pêk nehat xweseriya gelek bajar xwecihî û herêmî zindîtiya xwe diparêzin. Ji Federasyona Rûsyayê heta bi Çînê û Hindistanê, ji tevahiya parzemîna Emerîkayê heta bi Efrîkayê statuyên xweser û xebatên xwesertiyê mijarên herî çalak û aktuel in. Navendgiriya hişk a ku nexweşiyeke dewletdariya netewe ye, bi tenê li ser çend dewletên Rojhilata Navîn û dîktatoriyên din tê pêkanîn. Hêmanê herî girîng ê modernîteya klasîk avahiyên dewleta netewe yên navendgiriya hişk ji jor ve ji aliyê sermayeya global, ji binî ve ji aliyê tevgerên çandî ve tê tengavkirin û bi vî awayî ji hev de dikeve û lewma hewl didin li şûna wan zêdetir rêveberiyên xweser ên bajar, xwecihî û herêmî bi cih bikin. Ev meyla ku roja me ya îro her diçe bihêz dibe, divê bi tevgerên neteweya demokratîk re di zik hev de pêş bikeve. Neteweya demokratîk weke şêweyê rêveberiyê zêdetir nêzî konfederalîzmê ye. Konfederalîzm bi awayekî şêweyê rêveberiya siyasî ya neteweyên demokratîk e. Bajarê bihêz bi tenê dikare bi rêveberiyên xweser ên xwecihî û herêmî hebûna xwe bi dest bixe. Ji aliyê şêweyên rêveberiyan ve her du tevger divê wek hev bin û bigihîjin hev. Netewebûna demokratîk û netewe bêyî xweseriyên bajar, xwecî û herêman nikarin hêza rêvebertiyê bi dest bixin. Yan wê bikeve kaosê ji hev belav bibe yan jî wê bi modeleke nû ya dewletdariya netewe li dawiyê were hiştin. Ji bo neketina her du rewşan divê tevgera neteweya demokratîk 100% li bajar, xwecihî û herêmî bi xweseriyên demokratîk were pêşdebirin. Li beramberî vê, ji bo ku rêveberiyên xweser ên bajar, xwecihî û herêmî bi derbekê neyên daqurtandin û karibin hêzên xwe yên ekonomîk, civakî û siyasî tam bi kar bînin, hewcedariya wan pê heye ku weke neteweya demokratîk bi tevgera neteweyî ya demokratîk re bi yek bin. Dewletdariya netewe ji bo her du tevgeran yekdestdariyên hêzê yên zêde navendgir timî li ber derî digire û li ser wan ferz dike. Ew bi hevgertineke tekûz dikarin ji vê bibihurin. Ne wisa be, çawa ku berê pir hate serê wan, heta bi rengê xwe yê diyardeyî jî her du tevger wê naçar di bin tehlûkeya homojenbûnê de tasfiye bin, bihelin biçin. Şert û mercên dîrokî çawa ku di sedsala nozdemîn de para bêtir li gorî dewletdariyên netewe bûn, di şert û mercên roja me ya îro de jî, ango li gorî rastiyên sedsala 21mîn jî li gorî neteweyên demokratîk. û di her astê de li cem rêveberiyên xweser ên bajar, xwecihî û herêmî ne. Çawa ku dîroka xwe de gelek caran kiriye, ji bo lîberalîzm careke din van meylên erênî yên demokratîkbûnê di bin hegemonya xwe ya îdeolojîk û madî de nerizîne û nehelîne, eşkere ye ku divê mirov gelekî baldarî tevbigere. Wezîfeyeke herî girîng a stratejîk a modernîteya demokratîk ew e ku bi qasî tevahiya dijberên sîstemê herikîna civaka dîrokî ya bi bajarvanî pêkhatinên siyasî yên xwecihî û herêmî bi avahiyeke nû ya îdeolojîk û siyasî bike yek. Li ser vî bingehî divê xebatên berfireh ên teorîk bi xebatên bername, rêxistin û çalakiyan di zik hev de bi pêş bixe. Şert û merc gelekî li cih in ji bo ku aqûbeta avahiyên konfederal ên di nîvê sedsala nozdemîn de ji aliyê dewletdariya netewe ve hat tasfiyekirin, di sedsala 21emîn de careke din dubare nebe, berevajî şert û merc gelekî li cih in ji bo ku rê li serketina konfederalîzma demokratîk vekin. Di dema kapîtala fînansê ya modernîteyê de pêxîrtengî gelekî zêde kûr û dewamî bûye û bi tenê bi rêvebirina krîzan li ser piyan tê girtin û dikare dewam bike. Ji bo mirov modernîteya demokratîk ji vê rewşê bigihîne serketinê, gelekî heyatî ye ku di xebatên jinûveavakirinê de em erk û wezîfeyên xwe yên entelektuel, polîtîk û exlaqî bi awayekî serketî bibin serî.